Nev cure xwarinên Diyarbekirê tescîl bûn. Diyarbekir ji aliyê cureyên xwarinên xwe bajarek navdar e. Bi pêşengiya Odeya Pêşvesaziya Bajêr, her wiha odeyên xwaringeh û aşpêjan, neh cureyên xwarinê li ser Diyarbekir hatin qeydkirin. Mertuneya kundirê, boraniya kengerê, kufte, şorbeya sîrik, tas kebabı, cureyek mirîşkê, her wiha çihîre li ser nasnama bajêr êdî tescîl kiriye. Navê me Ayle Polat, aşpêjim. Xwarinê berê ye, gelek berê ne. Em dixwazin jî ji xwe daviya wî jî ev xaneyên berê diqin em bînin vê aliyê. Ji bo danasînê li avahiya Odeya Pêşvesaziya Diyarbekirê bernameyek hat darxistin û Serokê Odeyê Mehmet Kaya destnîşan kir. Pêncî û çar tiştên ku taybetiyên Diyarbekirê ji bo tescîlê di dorê dane. Wî da zanîn bi van qeydan dixwazin danasîna bajêr bidin kirin û qeydeyek aboriyê jî bidin welatiyan. Coğrafi işaretli ürünler. Armanca me ya bingehîn ewa taybetmendiyên cografîk daxin pêş. Wan tescîl bikin, bidin nasîn, bikin nav danûstandina ticarî de, her wiha li Ewropa jî bidin nasîn. Mamoste beşa aşpêjiyê ê zanîngeha Dicleyê da zanîn taybetiya van xwarinan ew e ku her tiştê wî li erdê Diyarbekirê gihîştine, taybetî li baxçeyên Hewselê. 100 hektarlık bir Gera baxçeyên Hewselê 700 hektar e. Ev jî mezintirîn baxçeyên cîhanê ye ku bi destê mirovan çêbûye. Berhemên van baxçeyan li bajar pir tên bikaranîn û hemî gil û giyayên demkîn e. Sal 12 meh sebze û fêqî giyayên li vir baxçeyan digîjin. Bi vana xwarina çêdikin û niha jî ev xwarin li ser Diyarbekir hatin qeydkirin. Ji bo qeydkirinê em ê xebatan bidomînin. Serokê Odeya Pastaxane û Xurinan jî destnîşan kir ku beriya salek ji bo qeydkirina van xwarinan serîl patenta Tirkiye xistine û serdan hatiye qebûlkirin. Burada Giringiya vê xebatê ew e xwarinên kevnar zindî bikin û bi tescîlkirinê wana bi nifşê nû bidin naskirin û hezkirin. Ne tenê xwarin, berhemên ku van xwarinan jî pêçê dikin jî bidin markeya bajar. Tevî van cureyan, çûl û yek cureyên xwarinan û çar cure şîranî jî li ser Diyarbekir tescîl kiriye. Xecî Canfarqî, Deng Amerîka, Diyarbekir.